Merhaba dostên ezîz. Gongerok îro li Hemzanê ye. Hemzan gundê me yê qezayê yê aliyê Qarloyê gundê Enê dûr e. Em jî îro gelek kêfxweş in. Belkî hûn zanin Gongerok bi ştêk demek dirêj de îro benda we ye. Werênê em bigerin Hemzan de çi heye çi tune, ava wî gel bi çi halî de ye, em bigerin, bûyînin, rayê vedin. İbrahim germuka vira çerê? Ne köseler? Ahmet aslında şimdi kimse yok ya. Büyük ihtimalle insanlar yer kalabalık olur. Çok güzel değil. Köyleri falan çekeriz de. Yüzecek mi Burhan abi? Yüzeriz birazdan hep birlikte ya. Keko merhaba. Merhaba birayê delal. Başî tu çawa yî? Sağ bî gelek sağ bî zor spas. Hûn jî baş in? Spas hûn spas. Hûn bi xêr hatin. Xêr selamet serçava. Keko navê te çi ye? Navê me İrfan. İrfan. Belê. Kekê İrfan tu ji ku tê? Hatî çi? Ez ji bajarê Gimgimê têm. Tu hatî vî germikê ser kêfê yan ser şîfayê ser çi hatî vir? Niha ez ji bo kêfê nehatim. Sadece ji bo şîfayê ez hatim vê dera hanê. Hinekî rehetsiyê min heye ji ber ku wî ez hatim vê dera inşallah ew ê şîfa bibe. Tu vê va te tecrübe hatiye tecrübe kirinê va şîfa. Belê belê vê ava hanê pir însana jê fayde diye. Ev ê ava hanê bi rojekî tenê ewa xwe belî nake. Yani en azinde tu 5 roja 6 roja hefteyekî li ser hev gerek tu dewam bike ek tu faydê jê bibînî tu zanin. Ja em dûr in em hero nikarin werin. Derxetê me çûn û hatinê pir çê nabe. Salê da carê du cara sê cara em tên diçin. Bi rastî jî fayda xwe belî dike yanî kifşe dike. Yani hûn jê memnûn jê Em jê memnûn in. şîfayê dibînin. Belê em dixwazin vî tişta hanê daha tiştekî xweş çêbe li vê dera hanê termal çêbibe. Xwedî jê derkeve. Tu zana xwedî jê derkeve milet ji vê xelqê re xizmetekî werkirinê niha bi vî şeklê hanê hûn jî dibînin av qirêj e, kevz e, tu zana. Dorî dirust însan nikare werhere. Bir hesa di hêla jina da ciyê wan tune. Jin tê dikevin wan jêrana miletê rehetsiz dibin tu zanî. Ji ber ku tiştekî daha baş çêbibe em dixwazin vî tişta hanê. Bira însan lê sebebiyet bike tiştekî baş derkeve ortê. Yani va erdê toprağê han da li vê welatê me em bê Serhedê Doğu Anadolu'yê Güney Doğuyê tu zanî bi hezara ciyê aha tiştê ha hene giş bêxwedî ne tu zanî şûna xwe da çê nebûye. Eger va tişta hanê îro di batiyê de ba niha tiştekî pir değişik bû. Niha te li otelayê mêze kira, te li parkayê mêze kira, te çi bêjim? Yani bi wê awayî welatê me xizmet tune, welatê me jî em bêjin welatekî bêxwedî yani em wer bêjin. Va ava kelî ser kîjan nexweşiyê da şîfayê, kîjan nexweşiyê re rind tê. Niha tişta min jê fayde diye ê min bêl fitiqî tevî boyên fitiqiya min heye. Yani ji boyê bêl fitiqî, boyên fitiqî, kirêjleme, bayê tu zani. Tij miştê aha em bibêjin ji ta însan da yarakî hebe, ji ta însan da tiştekî hebe ev ê ava hanê jê re faydelî ye. Min va tişta dinê jî divê însanê qelbê wan hebe jê re nerind e, wer dibêje. Belê wer dibêje. Divê însanê qelbê wan hebe tê de îdare nake. Doğru ye, rast e. Ya tu tax ji var te hatî vira? Wele ji var te hatim vira. Gotin kî te, xwestin kî te? Sayî selametiyê dixwazim. Selamê xwe dişînî. Silavê me ji her kesî re heye. Ji destê kê çi tê ji bo vê dera hanê germika Hemza bira alîkarî bikin û rokî pêş de çê bibe. Kekê İrfan. Xalo merheba. Merheba. Çawayî baş Wele baş im. Hûn çawa baş in? Tu sax bî. Spas dikim. Çerkin da durmê we kêf halê we. Tu sax bî. Navê te bi xêr? Navê min Reîs e. Xalî Reîs. Halê te kêfa te? Wele oha be rindê hemd xwest. Tu ji Hemzan î? Ji Hemzan im wele. Ê. Bav te, kalê te ge Hemzan in? Ê wele bav kalê me giş Hemzan in. Çi kesî ne? Em çadî ne mala keoc me re dûnê ê. Ser çava em şadî ne. Ya. He. Wele. Em ji mala lalî ne. Mala lalî ê ser çava. Em wezgînî ev em mala lalî. Ê çerê. Halê te çere ara te û Hemzan çere. Wele xweş e, obe pir xweş e. Tu gundê xwe hez dikî? Ê wele ji gundê xwe hez dikim. Emrê te gunda derbas bû? Wele emrê min wî gundî de derbas bûye. Zatê bûme nêbûme wî gundî de cîkî de nêçûme. Bûyî ne wî gunda yî? Ê wele nêçûme. We çûme eskeriyê. Ê hatime jî ciyan de nêçûme. Du mehan carê çûme Îstenbûlê wekî din çûme rêjberî mêjberî şivanî wekî din ciyan de nêçûme. Gunda yî wekî din? Ê wele di gunda me. Gundê xwe hez dikî? Ê wele ji gund hez dikim. Qe xwe ne. Çi karî dikî gunda? Yo wele gunda gon ko qe kar kîş tune hebeke. Çi karî wer digeriş xwe re tê ser gelkî gere. Pez, dewar, tişt. Wele çend dewarê me hene çi. Wekî din tê germikan û terî. Ê wele ev e îşê me. Germikan hez dikî? Ê wele ji germikan hez dikim. Hemzan gundik çere, me re qala Hemzan ke car. Hemzan xweş e wele şukir. Gundê xwe hez dikî? Ê wele gundkî xweş e Hemzan. Çend xan tê dane? Çend. Wele anka zivistanê heft heşt mal e. Zivistanê hindik e. Ê anka pê de biharan pê de wan e tênî. Ser germikan jî mîne pir tê. Ê wele ser germikan pir tê îro wey tune. Her Te şivanî jî kir ez zanim. Ê wele min şivanî kiriye. Te çend sala şivanî kir? Wele min çar pênc sala şivanî kir, heft heşt sala gavanî kiriye. Te bûrûr mirûr lê dixist te? Na wele min nizanibû, ew nizanibû. Ê te hez dikî bona gundê xwe, me re bûye çi bona Hemzan? Gundê me xweş e wele, cî me xweş e ha. Bira werîn ser Hemzan. Ha? Werîn ser germikan. Ê wele bira were ser germikan. Wele kî tê bira were. Îja ew ê mîletekî derva tê hûn jê aciz in yan? No, no wele em jê kesî aciz nene, ha? Yan hûn jê ber van kêf dikin? Qayîl in mîlet were. Ê wele em qayîl in milet were kî tê were. Em qayîl in were. Xwestin kî te, gotin kî te. No wele gotinê min da Ji me re, ji gundiyê xwe re, ji gurbetçiyê xwe re. Her kes bira were wey. Her kes bira were Hemzan. Bira bikeve nav germikê. Ê wele. Ê wele. Değer em deste xwe bakin kamêrê. Kemiza efo. Bira bavê te jî lê sêr bike ha. Sen ji re çay çi Na na em çay naxwin. Halê bipirsin. Wele halê me Allah taramda çok şükür iyi rindi. Ama sıkıntı Gunda tu zanî pere. Rê me te dîna her taraf giş biya asfalt. Ama may ama ya Hamza ji tenê nene ez demî ya Hamza çimênî jî tenê nene. Mesela Tekman ilçesi, Çat ilçesi, Karlova ilçesi. Sê ilçe arasıya var. Hatta yet yetler ak tamarê jî asfalt hatiye Tekmanê ji wê ber de heya Micir 26 kilometre. Wele muasaksiz işte ne. Daha Selam aleyküm. Aleyküm selam amca. Hayatına hoş geldin. Nav xêr dabî. Merhaba canım. Aleyküm neler teşekkür ederim. Fatih Gönül basın. Zivistanê sazan çem meriyan di birre davê vira jî Ana günde ne ser? Şuna mala çıka hayvan heveci mesela otağa meclis kadar. Merhamet Amca merhaba. Ser çaba, ser sera xeyrati, ser çabati Xêr dabî. Seres. Yek em bike biveri avar her hina mektebi hem topul mövleri çedke. Tamam amca çer dixwazî em Mövleri verin. telafuz idik şimdi. Ê verê. Derin digerin digerin. Bana hatin koy me hatin rê dur me mîze dikin ha. Gel gezme reke Ola bağ bera, Gercirvana kevde sera. Tamamıdır nebiye, derdileye, kavutera. Lodostara dolu sesi, Klası gerçiye, pelebetiye, Ove çağeye, dilem kesim. Kalk kalk. Tamam tamam. Ha. Meydanede kesil terket. Ela tekrar gol gereda Vallı fakir. Delalı yedilen telanca maşurdu Amına keyer. Vara vara yem bedeli. Ya gerek insan televizyon her yine bilin bir iki kut kebriye dedim bir. خريجي ناخذ تبغى وردني كاكو بتلي خو بتوك هري والله دلم كد یکی قیت کانی دستی که دستی من نانی مگه ناره بینم داویش بزرگ دا یکی. دنی میری جمر او جمر اروگی جزیره دادم از خود جم نورالله. كتب بدع الزمان سر مگو اتر bu yaptım haftayı ser مگو این چه یاستا bu sağsı soğuki meselesi ya. Hevali من خلاص bu. یک دا آن قلی ده ها کسی دو سال کرد حبسی. ولی از تو روی دمان تاریخ جانی بده و جبرا چوری کی بود. تو چه تا وی. آیا میکر از بیردان تیز خودی. Hele tu merak kılan kidin bi. Hem var riva her. Eke گفت تو me der pırcıtır. Tin karına halet. Ne sir mana ne hacı mana ne melek mana. Geç bunu mefiyatçıyım. Ey zamanı xwe nikarim ne ten nokta ve ne ten nokta. Ega ver pişk doğru diyorsun fazla bu ne bu melan hacı E kitabı ki ruh xwe bakrido. Vallahi hasret on kırsın ki bir fikir derme. Ya ki var. Ama kim ne roşti? Var ki ruh xwe ani ew kin ani kitab ki ser kir. Çok diş. Nikahive normal. Nerede melam da tese. Melek sunna hacı sunna sirtun fazla bu ne bu? He. Ki bunu ne yapıyor? Peki zalim mal Şeyh Said Efendi kalkın bu Şeyh Said şu beri İslamı. Kababımı yetim mi? Ezar Şeyh Said tornevi ki kesin parti. Verme. Etti kadar verin de. Ha işte. MHP AK Parti yekil bilisi ki. Devlet Bahçeli da TRT Mehdi biraz seçim. Bu Şeyh Said Efendi gut. Peru de İngiltere'de. Bizler yüzde parti dernek. İktidar açılmadı. Nana verin. Merhaba. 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 Sereyrin diyor abi. Sağ olasın hemşenden. He, tamam makul. Adı bir gün değil ezbana haskım ve gidin kız sefer elde bir şey yok. Baba bir hazım okum, el doğru değil. Yalnız bayağı doğru. Anlaka seri kun empis kananı çarpış marşı derken depoda mal hey. Belki valla ama doğru insan. Ama Rum niye var yek betizbiye o tilge uyuşunu. Rum yüzde yok. Valla cemaat hücumi ekme tahtayon nikah hakiki çibe doğru diyorsun. Ya kız mı khud. Herhalde bu herhalde. Gerek yapın mezun. Yok her mezunun mezun fare fare. Eun çavan hali ve keyif ve. Vallahi Vallahi. حالي ما الله ويدي حالي بشري Köy bir ibisiz mezebiki Nere, nere, ne ulaşma ve teşki üstüne. Devlet zaten ben bize ne ki pravare mesuku ki ki besini. Avala şu an nexweş İnsanlık. ke nexweş bike. Hem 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 alvi perişan bine çune hem perişan hem. Muhammed 25 سال 30 سال من مالا موبایل بیارم مالا قچه کردم به پستا کران و هسپان معدمی خانه تا چه کرد ریت تنه در با تنه و ایشی me معصومی دانم یعنی ام پریشانن. Em bi pîqavî bi traktorê eşyayê xwe tînin tênî ber derê xwe. Ka me tê, ceyê me tê, nonê me tê em bi pişta xwe tînin tênî. Ava îşê bisilmanan ê. Bi barê keran tîne. Wele bi barê keran tînî tênî. Tu ew ê nebin cezayê. İnşallah dengê te bibîsin. Ey şûnê mezin. İnşallah. Destek bavînî. İnşallah, inşallah. Wele em jî duayê dixwazin. Dewlet li me mize nake. Rokî ser me re xuya nabe. Xerê vê barê de heta heta ki ro anika vê saetê tek zanî ne ji qaymaqam ne ji belediye başkanî tu keskî nate negotiye gendo tu hey tu tunî. Merhabatî negotiye. Erê wele bîlayî natanê. İşê we pir zor. Wexta rêxwastinê jî nayînê. Na na na. Wexta seçima. Wexta seçima tênê. Aşağı tênê lavaz dikir, riza dikir ke em tênê em birêya we çê dikin, em niza vî şê we dikin, niza vî emelê we dikin, niza çer dikin, tehal vî tiştî tunê. Boş. Ew jî. Erê wele ew jî erê. İşê wan xilas be em jî xilas be. Îca waxa çetinbûna we hey û dîsan gundê xwe ez dikin, bar nakin, nadin he. Em yer ku? Bira cîkî me re bûne me re. Bira xanî bide me, cî bide me, wele em terke em her. Ya selama, ya bira Mihemed bisekine. Keke ez jî vî gundî me. Ser çava. Ez 95 de ji vî gundî derketim, min çûm Îstenbolê. Belê. Mala bavê min 88 ya ji vira çûnê. A îro wê hefteyekî min e ez bi misafirî tev û xanima xwe hatime vî gundî. Mala pismamê xwe de em xaniyê de sekinî me. Em bêjin çi vî gund e? Gundê me te halê gundî ye, halê gund giş kevir, dar, rê û durbê wî tişkî wî yani dor durist tune tê de. İnsanê giyan pê ilgilenmiş be ew jî tunin. Da demek ki var duvara yaşamış bine aha. Ha duvara yaşamış bine te amaney. Ez ilk evvel xwe tanışmış bikim ez Fatîmê. Soyada Tosunê. Ez gelek spas dikim ji çetê heta vira ser çavan ser seran hatine. Mesela Türkiye genelinde ez mêze dikim pirê zozanê xelkê yaylê xelkê riyê wan henin. Ama riyê me tunin. Yê me zozanê me di vî tepê diharin em nîskê Qerqe bazarê ne sinorê me û Qerqe bazarê yekê. Ama Erebê Qerqe bazarê tênê wî derê yê bölgê gi tênê wî derê ama Erebê me naçin wî derê. Heywanekî me mesela büyük baş heywanê me li wî çiyayê heywankî bimire tiştekî pê were em nikarin bi traktorê jî bînin. Em ancak were gere şerjê bikin. Erê em gere were şerjê bikin parçalanmış bikin. Yani çok ev dersin em li çarpiyan li hespan bikin bîn werin. Yani traktör jî Traktör jî nabe. Yani yani vê sibê vê sibê ez dikarim em 4-5 genç em 4-5 genç çûne meriye heywanê xwe bi bêrê devr ew kan çêkiriye bi lom çêkiriye. Yani ew jî sadece me hewkî imkan daninê pê here were rehet. Gerçekten mesela rê konusunda jî riya memleketê me de em bêjin ji gundê me hetanî ser asfaltê 15 kilometre. Belki ve kilometre xwe vê kirine hûn daha xweş zanin. 15 kilometre. Normalde de projede tu meziyê dikî ise riya me asfalt görünmüştü. Ama öyle bir şey yok. Asfalt ne ne? Yeriye me ki çamurun. Mesela şilikî bibare ne kamyon deneyeceğimi, ne pikav deneyeceğimi, ne araba deneyeceğimi. Zivistanan dahil riya me carê kapalı dibin. Hefteyekî çar ran pênc ran kapalı dimînin. Tu inan bikî inan bikî di sê sal pêş de apekî min vira beyn qalamasî derbas kir. Sê sal pêş de. Vira beyn qalamasî derbas kir riya wî kapalı bû rê ve nekirin. Me bi îmkanê xwe bi askerê me aramış kiriye bi helikoptera askerê hatiye vira rakiriye heta rakir jî wefat kir zaten. Tu zanî? Yani erebe zivistanan da jî îmkanê me qet tune. Erebe naynî. Em ta gundê jêr ney derse belkî em êşeyê xwe digirin tînin tênê vî dera. Yecega heywan mesela alifê heywan avan malê vî jorî genelî çıkışa gunda datîne ji çıkışa gund pişt dikir tîne tênê ve dera zade heywanê xwe. Yani em tiştekî dixwazin çi em xizmetê dixwazin, rê dixwazin, xizmetê dixwazin. Yani sokakla masiyê me naşewtin. Sıfırın. Şeveka me mesela elektrik çertê rê nakşînê. Nakşînê öyle. Mesela videra viricîl videre gundê jor em jê re diwênê xerbê. Ama xerbe jê faydalamış nawe. Em dixwazin kî wî hinkî uzatmış bikin. Bira dirêj bikin. En azından 3-4 metre de eklemiş bike ki komşuyê me cînarê me jî bira jê faydalamış bin. Tu zanî? İşte hatta ez jê faydalanmış bûm, hevalê min jê faydalanmış nebû. Öyle bir şansı yok yani öyle olmaz. Îro seçim çêdibin, mesela herkes dibe adayî tê memleketê me digere, qapî qapî digere. Yani înan kî belkî hinek oyan dikirin jî. Fehm dikî hinek oyan belkî dikirin jî. Kîjan partî diwe ew zane fark etmez. Ama seçim hatta xilas dibe. Ev mêrik selavê jî me nake. Navê tu kî ji ku da hatî, ku da terî, ku da diçî. Efendimê xwe re bêjim. Çet konusunda mesela em teri çetê baş vurmuş dikin yol konusunda, elektrik konusunda. Yani ne olursa olsun. Müdahale dikiyse yani elde bir şey gelmiyor. Bir şey yok. Yapacak bir şey yok yani. İnşallah. İnşallah. Yani çete da jî, di Erzurumê da jî, Cumhurbaşkanı jî, milletvekili jî, Dışişleri Bakanı jî her kesî re jî dixwazim bize yardım etsinler. Alîkarî dixwazim. Yani bize yardım etsinler, yol olsun, elektrik olsun, ne olursa olsun. Sonuçta biz bu Türk vatandaşıyız. Biz bu Türkiye'ye hizmet etmişiz. Türk bayrakının altında yaşayan bir insanız biz de. Biz de bu Türkiye'nin evladıyız. Yani biz de bir hizmet et, şey istiyoruz. Bekliyoruz yani. Mutlaka bekliyoruz. Yani biz başka ülkeden gelmemişiz ki burada mağdur kalalım. Yani şu anda bizim köy 98-99 tarihinden nasıl ise aynı seviye devam ediyor. Farkındasınız zaten. Aynı öyle kalmış, öyle kalmış. Mesela okul. Bak bizim okul, okul da versinler. Okul etrafını görüyorsunuz. Ne bahçesi var, ne park taşı var, ne çevresi var. Yani oynayacak çocuklar yok. Mesela alt tarafı dere, uçurum. İsterse kamera da versinler. Hani Allah korusun bir tane çocuk yuvaladığı zaman direkt dereye düşer. Evet. Yani eksik çok var, az değil. Hani hangisini söyleyeyim? Saymakla bitmiyor. Vallahi bitmiyor. Belê me çetinbûna gundî ve yanî zortiya gundî ve gudarî kir. Me hindikî em tiştê qala xweş bikin. Hindikî jî tiştê xweş me re Tabii tabii tabii. bibêjin. Herî. Nasîhetê we bi gudarî kin. Çîrokê we gudarî kin. He? Belê. Em kalam û qey kalamê dengbêjî mengbêjî we re yê biwin tin mi? Xoce dibêje. He? Xoce me dibêje Seyda dibêje. Xoce ja em em karin ji te qasîdan gudarî kin, dengbêjî gudarî kin. He? Demêje te re qesîdekî bêjim. Bêje. Van dîlbera wekî lalem, wez nexweş im pir dinalem. Ma di nav qewmê xerîb de, wez nexweş im pir dinalem. Ma di nav şerê ezîm de, van dîlbera kes tu nînin, van mirîdan kes tu nînin. Her kes bi derdek bû birîne, mam di nav qewmê xerîb de. Her kes bi derdek bû birîne, mam di nav şerê ezîz de. Van dilbera koşk û bînane, van mirîda koşk û bînane. Her kes bi derdê xwe xuyane. Mam di nav qewmê xerîb de her kes di derdê xwe xuyanen. Mam di nav şerê ezîm de tu etiyê şem û çira me yî viya bav û bira me kuştiyê dest dîlbera me. Mam di nav qewmê xerîb de Tu etiyê şem û çila me yî viya bav û bira me kuştiyê dest dîlbera me mam di nav şerê ezîz de dilo rabe ji xew rabe xewa şîren ger ezabe qewra tarî mala me ye dinya ji me re bêfayde ye. Vay hawar hawar deng. Hele bira melê te jî bêje. Wele bira melê te jî bêje wan te pê nemê Vay dengê teng. Ê nizanin o. Tu nere cumeyê ew pê wan ê tirkî neke gunê te jî dûstiyê min be. Dengbêjî kî bû? Genco were. Dengbêjî yan jî tu dikanî stranan an jî bû? Kilam. Kilam milam ê bi deng yê mêran nizanim yê ser qîz mîzan dil milan zanin. E me re ew lazim. Wan bêje. Bire dest xwe. Titiya korê dibera nêçîrvano kev di sera Ema min dil nedî ser dilê xwe û tera Heyla tu min min carê wax vêranê deveke şam ozirganê Ramîsanê kiz û bûka xwe ji textê te la dest xwe danê. Eyvah eyvah. Ema lo cotkaro col xetê kirasû der pêş pelê betê Barvê çaxê dilêm ketê. Ema min diyarê orê zokê Tu noyli tu noyli hacı hacı vay hacı ya hacı sen fıstık kaç paradır? Kızım sen çok güzelsin. Sana bedava bedava. Yê daha dengê xweş nav cemaatê me de hey. Wanê herin bir zora bijim bana ki genç bir kanamı zora bijim. Lebeyk Allahümme lebeyk lebeyk leke la şerike le lebeyk. İnneke vel hamde vel nimete leke le mülk la şerike le lebeyke beyte. Aşta bir mesele bir tane aday hoş duy. Avaş kalama hoştur ji wer. Dest dest. Kami deyim xoy bir ki. Kaytı de de şey. Digo bibê bişna zira lo ana go tinê Gorê heyra min go bejna zira biçe sûka muşê lo efra tinê Gorê heyra xelkê ta mal û melatê dinyayê wesê wê evdala Xwedê bide rihê şîreyê lo bermeyernê wax Nemo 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 ez sevda lîmê wax Lolo hera me go bakî te lo başo rikê Karê dinê hera balî dixe lo defo likê Lele qîza mal mîrata we nizanim dilê te ji min re çere wele dilê min ji te re mîna çêleka û dore li sergo û ligê Nemo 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 û nemo û li sevda û alîme Gorê hera min go bibê rêka û warê elo me çê raneyin. Gorê hera min go berê dira û elo dûge û raneyin. Lola hera min go qizê gundê xwe te mekin areve lezem çima xortê gundê elo me he û elo de Nemo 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 û nemo û elo sevda û alîme Hey maşallah. Gorê qurba min go şilî varî elo xweşe û xweşe Gorê hera min go purê dara û elo tevqe û erişe Lala gelê heval hogira ve yaşliya Lala hera min go bi meriye bêde û elo durva û kifşe Anema nema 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 û nema lo sevda û alîme Gelek spas dikim Xwedê ji we razî be. Tu sax bî, tu sax bî. Wa xêr abî tu van deran. Eva ez va min mêmanetî dan van xarzî xwe xwedî kiribûn. Biharê hatî dibî. Ez ji hatim dibim hê. Hazine ikisi. Hadi eyvallah. Be abi. Kayaklar çok iyi ya. Ya. Durmay baş inşallah. Hali keyif ay. Vallahi şükür baş elhamdülillah. Serçava rahatine. Serçava ne işe musabın. Hem hatın Hemzan, bu hem Hemzan bigerin, Hemzan gundik çere. Çend eşirtê dane, çi kesîne, çi karî dikin, karê xwe ser çi derbaz dikin. Wele karê wan li ser çi, karê wan li ser rîzberiyê. Heywan Heywan çi ye wekî başkê xwarin çi? Pes xwe dikin. Ê, pes xwe dikin, dewa xwe dikin. Wey dünya tişkî wan rêzberiyê da tune. Pes pir xwe dikin ya Mal zêtin ê çar mal pes hey wey dewarê. Havîn zivistan virane, gundane. Ê. Narin cêr. Na. Berê çû. Giş de kede çû İstanbulê ew ya şima şî min veka ew seqet meqetî min. Na na. Ehtiyar mehtiyar min meyl viramon. Kêmasına kêmasbûna gencan ser çi ye? Genç çima naskinin cem we? Çima gundan naskinin? Genç nasekinin genç elimine xwara dişerî xwara tev dişerî min kan xew. Va gundan nasekin da şivanî nakin. Mal xwedî nakin. Va tişkî rind e yan çayla da tişkî xerab e? Na rind ne wala rind ne. Mirika welura heclet feyla payî Bo em daha nikar şivanî bikin. Bezî mîr Yani daha şivanî dev jî berdane. Bez mîr keyl cîşê reysi çe İstanbulê xwe tê çe İstanbulê. Na şivanî nake pes xwedî nake. Zota miyan çe sî çil milyar pere. Bez cîşê çe ketine İstanbulê. Va sonra bir işi çerde va çerde. Sonra bir şey ola var devam ki hatan dünya xarab. Gündüzü xelas da ez. Ee. Goz kes ne ki? Ja Hemzan çend eşir têdane tek eşir ke yan? Na. Şadi yani. Şadi yani têdane. Mezratın Qerbaşi. Ava ora kevri xol ava ava jûrî şadîne. Ziradê mal du malê şadiyane yedi quwatê yani. Yani gundi bi hevra çerê ne xweş bi derbas. Rinde durma derbas dikin. Hemzan bi ara xwe de gundik çerê. Rinde. Çikî xwe meşhûre germikî we hene. Bola germikî me qetiş kirin ha. Germikî me tune ona darzim bû. Me pir germikî we hez kir pir xweş in. Em çûn çûn germikî. Em çûn wê. Nizam ben neşme berem du çû bu em kat geriş keze o yoli. Germikî me pir rind bêxwedîne. Bêxwedîne bêxwedîne. Ha bêxwedîne bêxwedîne. Re dwarê dorê tunen tiştene bêxwedîne kan. Va gelo çima çênawe? Ha? Va gelo çima çênawe? Çênawe ki. Yek hatlı kaymakam ev kut yek binek çizik iş var hat kağıt gevrili xist. Kağıt ev bereke giş ev aksan koy. Nay. Ana çarı dışı var. Tümüce ki de araba, 15 araba, ruhi 20 araba serin. Millet pırtı te. Pırtı. Jvatoy tij, muşi tij, xırısı tij, tij, tekmanı tij, her tarafı tij. De o da. Ketvat di kilometre tij. Ava çavram neteni bi xudin mayı. Hederi heder asfalt heder rivi hey, mümkünü vi hey, imkanı vi hene. Ha imme teni di o da. Aa, ortan kun dedi, ortan kun fiyat yer merv kırık der. Seyda mituji vi gundi? Na. Navê min Faruk e. Faruk, serçava. Mele Faruk dibêjim me ra. Ez ji Bingolê qeza Solaxa gundê Asmakaya köyü Yamanlar Mezrası. Maşallah, serçava. Gundê Perxwêj mezra Yamanlarê me. Nêzikê salekê ez va hatime vira Melê Fexrî Melê gundê Hemzan çimen öziyê me. Melle gundi. Ey. İca vira gundê Hemzan çimen özü gundekî sakîn e, xweş e. û ji xwe îro bihar e her teref êdî çîçek e û ji te re bêjim her teref tertemîz xweş e. Belekê berfê îna qarşiyê me dixwîn. Xweşbûna vî gundî ev çemê hanê masî tê de hene. Masî gol. Û gelekî Xwedê xêra we û gundiya qebûl ke mesî ji me re girtin me mesî xwarin îsal. Em başqe gunda bûn mesela em bêjin her cî mesî tune ye. Vira gundekî pincarê wî biharê her çeşît pincarê wî heye. Kaklîkê çolê hene, cax heye. Vira dêmbê zivirik ji caxê ra. An wekê dinê pincarê dinê hene, îca te got germika wî ji xwe meşhûr e. Ji her aliyê milet tê. Heta par qineta min de behsa Axriyê dikirin merivek hatibû du sê şev bi ereba xwe ser germikê. Ev ma ereba xwe de bi şev disekinî ve du sê ro îca xeltê tavî çem e îca pîknîk dikin îca dikevin ava germ û Ê piştê wî xizmet gava hûn vî tiştê aha nîşan didin meriv xeber dide ewilî hûn jî di rê de hatin bi ereba xwe. Ka we rê dî ka halê rê çi yanî çawa ye û yanî belkî meriv heye qimîşê ereba xwe nabe bixe vî rêya diçe ji Erzurumê diçe başqe ciya ege ku asfalt ba Nêze yanî hema ji vî cehdê diçûn Qarliyovê diçûn Bîngolê. Ê meriv heye diçe Tekmanê diçe ji Palan Dökenê diçe Erzurumê ji Erzurumê tê Çatê hê teze diçe Qarliyovayê avira jî yanî ji duraxa Mucir Rêya Qarliyovayê diçe Çatê. Heya vira va ser lewhê nivîsiye we diye dibên 13 kîlometre bira 15 kîlometre be. Vira 15 kîlometre, 15 jî ji vira û mema wan be. Ê gundê Tekmanê ye mema, son gunde. Vira jî son gundê Çetê ye. Yanî qasê 30 kîlometre di vî arê de asfalt tune ye. Mêrik belkî 200 kîlometre diçe ji bo ku rê tune ji vira naçe. Eger vira asfalt ba mêrik heya 200 kîlometre diçe wê 30 kîlometreyê here. Ji bo oyas we got mesela gava tê ji bo siyasetê, ji bo menfîetê, ji bo qoltuxê, ji bo rutbê gava tên bi xwe dibînin çawa yanî eyb nakin ez wî tiştî jî nizanim. Yanî çawa eyb nakin çawa di vî rêyê de tên çawa ji xelqê oy dixwazin. A îcar de evî her gere ew jî bizanibin. Îcar em tev jî xwe dizanin, hûn jî dizanin we diye. Îcar vî gundê hanê elhamdulillah çok şükür eva nêzikê saleke hê sala min xilas nebûye ez melê wan im. Cîranê me gundiyê me baş in. Hîna ser edet û adaba berê ne. Ê 50 sal berê ez dikarim bêjim. Çimkî wextekî hîna Ulaşim tune bû, rê tune bû. Te got mesela tiştê berê milet ku dihatin diçûn ê pezê xwe ji ji vira dibin welatê jêr mesela Urfa, Siwêrek û a îca dianîn eger payîzê diçûn biharê dihatin ana heya el an dewam e yanî gundê Tekmanê pezê xwe ji vira dibin diçin aliyê Urfayê Siwêregê wan a vî biharê dîsa her ro pez vî rêyê tê diçe teze Ji wê fetne tên gundê xwe. Îja ewilê ku rê tune û milet dihat di vî gunda de disekinîn. Va mezinê wan viran e, ew bi xwe ji me rindtir e, em e ji wan seh kiriye. Êdî bi çend roya milet misafir di vî gundî de disekinîn. Yanî gundekî berê de misafirperwer in û hê elhemdullah çok şikir wan yaşliyê wan jî ez hatime kêfa min ji wan re tê ji bo viya yanî nefs alçax in. Ew hewa kîbr û fexr û quretî ba wan min nediye, ew kêfa min ji wî aliyê pir tê elhemdullah çok şükür em cîranê hev in. Ji xwe bi cîrantî û bi hevaltî û bi tîcar alişverişê me hev nas dike. A em jî cîranê hev in yanî ji bo Xwedê em dibêjin ê me xweşkirin jî nine wisa ye em dibêjin. A heta gava ez hatime vira min dua kirî di me duayê min jî qebûl bûye înşallah. Min got ya Rabbî ez diçim miletekî xerîb e edet ûsulê wan belkî ayrî hene. Xwî exlaqê hine însana deg ji hela ka em ji hev hez kin hez nekin ez hatim min lê nihêrî demekî ew jî ji me hez dikin em jî ji wan hez dikin. Min got ya Rebî tu hezkirina min jî bixî qelbê wan ê wan jî bixî qelbê me. Îca em teşekur dikin ji we re hûn jî bi xêr hatine ser çava re. Van tiştê hanê îca ji te re bêjim hûn hatine We diye, we jî bi çavê xwe diye, hûn jî şad in. Êdî elhemdullah çok şükür. Milet baş e, cîran ji hev hez dikin. Yanî tu neyartî û mîna hinek ciya elhemdullah çok şükür olayî û ew tune ye. Milet em tev. Cuma me û eydiya me û ji te re bêjim ha sohbeta me yek misafirkî were em çin lê dipirsin dîsa her kes pirsa hev dike. Qismekî wan viran ninin neh deh malê wan ev ê çûne Îstenbolê çûne Ewropayê îca vî bihara her kes tê ciyê xwe. A payîzê dîsa jî ê îmkana wî hebe şehera diçin ji xwe re biharê tên. Ev ê dinê jî neh deh mal di gundan e. An ji te re ew jî pez mezê wan heye ji xwe re oraşmîş dibin. Rê û dur dizinin. Xwedê pêxember ji we wan tev razî be, em jî ji wan razî ne. Elhamdulillah teşekkür dikim ji we. Hemzan. Kekê Muxtar tu bi xêr hatî kekê Bedredîn tu ser çava re hatî. Ewa Bedredîn muxtarê me ye bavê Savaş e bi we re hatiye hevaltî dike kekê Savaş muxtarê me ferq nake berî û ke ferq nake êdî tişt nabe. Keko merhaba ji te re. Merhaba. Çawa yî baş î înşallah. Em navê te bielimin. Navê te bi xêr? Navê Bedrî. Xalê Bedrî. Tu ji vî gundî yî. Bûyî nevî ji vira yî. Em bipirsin qijiktiya te vî gunda çer derbas bû? Wexta tu zar bûyî gundîtî çer bû? Qijiktiya wî eyn ho derbas bû. Çer tê weş derbas. Bira bi xwe jî bêje. Te çi karî kir? Wele me çi derbas kire me diye ne ya çar hewa heywanê me hene li vê derê em bûye wele uğraşmış. Me de tişt neyê. Te heywan tu çi kir? Ê. Ey te hayata xwe gund derbas kir tu jê qayîl î yan jî tu poşman î? Na em heta na jê qayîl bûne em jê qayîl bûne hema yê dû me re jê poşman em. He. Je ez gençtiya te ji te bipirsim. Tu gençtiya te çer bû, tu gençkî çer bûyî, rengîn bûyî, yan li ser govend bûyî, yan tu melle bûyî. Na na wele ne melle bû ne. Wele gençtiya wî çer bê ayaktiya dê jî eynî. Qet dengje bîse tu tiştik tu ne. Ya tiştune la na gençtî de wan newne tabii. Her her mirovekî bi kêfxweş dixwange ama Mesela normalde were wer ne nizam. Rast e. Mêrû divê her kes bi xwe razî ne nabe na milet mêre gava razî ne û dêma wer ne. Divê millet ji te razî ye derdor. Dêma razî ne ye wer. Te muxtarî jî kir. Muxtarî jî kir. He, te dönema derbas bû te muxtarî kir. Te îca nekir. Na. Dême hezkirina millet ji te xilas bûye. Ê milet dêma peyê nekir loma. Doğru. Doğru. Îja çîrokên zemanê berê nayên bîra we? Wele çîroka min nizan. Ew em çîroka çer bi em riyan behs bikin çîrok hela hêçin. Nika rê. Na bak ez Erzurumê hatime 25 sal me Erzurumê de. Awa konda min çê biye ez hatime der û dorê wê çê dikim vallahi malzeme ez giştî bi destan tînim hinda xaniyê xwe. Ne rê ne bi ne tiş bi giş bi el erebesî û bi destan ha te diye halê min çerê. Îro du rê hatime yanê pêrişan halkî da me ya. Nikan bixewtim. Heftê sal emrê min e dihat ka bixewtim. Vallahi awan qûmlanda wê mektebê ev min îro vê sibê aniye hatiye giş bi el erebesî aniye. Em da dan nikom şîno xwe ro. Dibêjin gundê we berê Baxliyê Tekmanê bûye. Erê. Berê Baxliyê Tekmanê bûye. Tekman jî rind e, qeza rind e, çet rind e. Tekman ji me dûr bû. Îşê yekî muhim hewa ê mêr nikarû xisû erebe bigirtaba. Ya tu birayê xwe min dike welley welley çeta te jî eynî ye tekmana te jî eynî ye yanî xizmet wan tune ye. Çet çi ye çet îro li ser rê. Ji me nêzîk e. Na na nêzîkbûnê nayê min boy xizmetê dû min yaw nêzîkbûnê hiç e. Tekman du sê rojan. Yaw na ana min ez boy xizmetê dû min tekman û çet eynî ye. Yanî tekman ji me dûr bîye vira çet nêzîk e yanî xizmeta wan eynî be xizmet tune. Erebe tu em çar wan peyatî diçûn. Ê ha ew hebû. Bi zor diçûn dihatin. Tekman. Ê. Em du ran vida peyatî diçûn. Du ran ji wê ya dat kir çar û. Em diçûn car îşê me jî nedîti. Tekman û çet were bû. Wele nedîti te rişwet bidey yek hebû. Rişwet bixer. Ê rişwet bidey. İşî te dî. Te nede wê. Te wexta ewlaqê xwe kata xwe da cem. Kata devî ana mêzek pere nav de heba îşî te cîya didî. Pere nav de tune bo. Te got û here digot sibe. Ere kalê qise dike ji te re bêjim. Ew madîn hebû. Li wê derê ew. Ew madîn ew madîn baş bû. Ew madîn sira ew terîşka hatiye me didan da were terîşka hatiye xwe. Em çûn Tekmanê ez û yekî pismamê min ji mehman bû. Necmedîn Sölme Hacı Necmedîn. Em çûn boy serê katiya xwe guher cem Mehdîn Başoş got. Em çûn Kosu ismê we yek û yan ji gundê we yek nine. Min got doğru ye. Em pismamê hev in yan em ji ji wê derê hatine vî gundî. Hatine Hemzan. Gola eskeriya te temam e. Ji min re got. Got Necmedîn got sê ro eskeriya te mayê. Sê ro. Got tu dixwazî ez te bişînim ciyê te tu wê derê eskeriya xwe sê ron bike û were. Got heta naxwazî jî sê ron daran hûrke. Daran hûrke. Wele navê Xwedê awayê heynermê we hatiye gund xweş e jî ji Stenbolê hatiye. Sê ron dar hûr kirine zivistanê. Sê ron çar ron em peyatî çûne Tegmanê. Sê ron dar hûr kiriye hîna terişka hatiye wî dayê. Ev meselekî xalê Sulhedînê xweş heye bira ji we re bêje ew jî dihat cemaeta me sohbetê xweş dike. Ew mesela kaşê Elê Şêxo hela wî meselê bibêje. Ew mêrkê ketibû aşîtê ka ça bavê heft qurban şerê dike. Ew qizbaş. Pêşa got Ew bejûr ji gemgî qiyame nîne ji navê kine kaşê Elê Şêxo. Elê Şêxo vî gundî de bûye. Ji vî gundî bûye zengî got semer pezî wê wer zengî dûmay xweş bû. Lay wî terek girsorkî girsor ku wê terek girsorkî zivistanê bef aqisa pirê. Tere wê derî dûraroyê tê tenê tê hayştûne tê wê derî aşîtî. Keve aşîtî. Çixê. Ê keve aşîtî ha çix. Keve aşîtî aşîtî ra dibînê dora royê mêzet ke lay wî nat. Car peyakî dora di pê wî tînê du peya li pê wî tînê mêzek wî ya peyakî hatiye ketiye aşîtî û ji aşîtî der neketê neçû. Peya tên gund dibê wele hal mesela dibê riya peyakî hatiye wele dibê lê min ê. Ra dibe tere çewre giştî heft ron vet din nabînin cenazî. Berfê veridin nabînin. Berfê aşî gişt vet din davên avê çe dikin nabînin. Elê Şêxo tenê li wê dibînê ew însan de çewre gi hatiye digerin nan tesele û dikeve li wê rûnê ka ewlad tê şîrin ê. Dest milet gi tere ew tenê dibîne teka wî nake nayê. Li wê sekinê xwe re ha ser şeber rûdinê çara xwe dikişîne mîze dike ha çûyê xwe li berfê ber kevikî ha piçûk de wexta xwe yê ruhanî me negrê hedê bavê kesî neketiye. Wexta aşît hatiye tam kevirkî ha mîna kevir ha çarçik boşlix bûye keve ber kevir şepekî tê ser we cî mîna ew boşlix we dimîne tê de. Mîna xanî boşlix we. We boşlix dimîne tê de dimîne. Yanî ber kevir de da befa zêde jî tune. Wana aşî maşî gi davên tişt tune tesele û keve li wê dibîne. Şûna xwe rûndine de xwedî bi sekinê zor e ewlad nawîne lay xwe. Mêrik disekinê cixara xwe dikişînê ha çûyê xwe li car de tersêlê ew dê zor e. Car de çûyê xwe li berfê dixe qul çer dixe qul dibe jê dengê lay wî hat. Dengê lay wî hat hema cî de zû dike berfê davê lay xwe. Piştê heft roya. Heft ro ro heftan e ha. Ro heftan lay xwe dibîne. Ro heftan lay xwe dibîne. Lay xwe dibîne ji berfê derdixe digre tê. Lay wî wexta hatiye de însanê berê sibê wexta me got heştî derbas kir. Însanê berê wexta rê de diçû sibê radû non dikir cîwa xwe. Bê non nedike rê nediçû. Lay wî du non kirine cîwa xwe. Adi wê wan hevro a wî nonî îdare kir. Du non cîba wî de xwe. Cixara xwe kişand tê de wed binişe wed bînim boşik tên xwe tara wî wê kem wê. Mîrik lay xwe digre tê tê gund zengî bey heft berana şerjî dike. Ber her rokê. Her ro wî ra beran kî şerjî dike. Ber heft beranê xwe şerjî dike sereqe bela dike di cîrana dide milet dibê melmeket û tu li min tobe bî ez li melmeketî dana sekinim. Bihar dibe mîrî pezê xwe fûşe teref mala xwe ba çû Urfayê hela teref paşê mezina cê domê Urfayê dîtibûn. Wey li Urfayê çû çû. Ê ji vir me tu terk çû. Çiye çünkü ver daha qe berf li erdê nayê. Ê memleketê me werê. Memleketê me ya berê pêş ew ana dîsa erebe hene kes dayî û peyatî narê. Berê gi peyatî çûn kete rê em vira peyatî çûn me man çû guna ew qasa berf. Etki neke nikarim biçûna. Ê peyatî em vira de çûn xatûnî. Gunê xatûnî em çûn xatûnî. Li xatûnî em di qilê sor Peyatî di çûn çetî. Em ji çetî cardin me şelek pişt dikir çi me la me dikir pişt dikir em cardi di wî çiyayê xatûnê re di qilê sor re peyatî bi wer car dihatin dihatin vira. Ê ew ez a mala min ji wer wî diyarî ew wer ber çavê min em ze qilê sor dikim ew wer tim keve bîra min. Em çer diçûn çer Em çer diçûn çer îro jî ez nikanim. Sif roj cuma têmî gund. Nikarim werim gund herim. Te gava din got axirî jî mêrik hatiye sê rojan sikinîya bona şîfayê gel werne. Ez ji bo şîfayê xelkê înşallah de hinekî jê şîfa dîtine ma îra boş ne kes nayê. Min bi çavê xwe diye melek. Yani va şîfa ser lafê te pirî keko. Yani ser îslamê qelfa wî çi ye? Şûna wî hey. Na Xwedayê Teala haşa dibê yanî Xwedê tiştê boş çê nake. Yanî Xweda çi çêkiriye îlla yanî ji bo yarara însan îlla xêra însan tişkî îlla ji bo şîfayê ji bo menfîeta însan tê de çêdibe lewra Xweda tiştê boş çênake. Tabî îlla van yaşliyê vira diha ji me rindtir zanin em teze hatine yanî ev ê ku zû da hatine ê belkî şîfa dine gotine yanî em hatine baş bûne ew bûne eger ji çi nexweşiyê wan hebe. Wele Seyda Seyda ava germika Wele yek yek ji tê bîra min yek ji Vartoyê bû ji ku anî hatin bi cinazetî anî hatin ser germika piçûk çadira xwe dar xistin qe anika û hêzî xwe bikira. Hefteyekî deh roa mal ser wê germikê şev û ro dikirinê bi nigê xwe rabû çû. Min ava dî. Ava germika hinda zêdî heye. Al wê derê min dî ew ew şexsa min dî. Ew germika biçûk ew niha vê biharê bin re av tê Ava sar tê. Çirûyî sar e. Çer heftek di dero di sikinî tu kelibîya tu nikayî tu kelî. Keliyê. Ew pir şifa dî. Ew hinda zeviyê hinda mêrgê. Ehmedo dilî min diwe maqula dilî min diwe nezano dilî min diwe Ehmedê min ê delalî vê serê sivengê rûnşel ser sandalyê bû qur qurê sandalyê çirki çirkê nêlgelê boz kişandî ji tewlê daye ser piştê zînê mêrdînê cadê dewreşan berday ji qefesê cordê teyran berday ji xûçû ji curê. Ehmedê min ê delalî jor da meşa serê deştê bala xwe berdayê xezalek peşkutayê erdê jor da xezala xwe gerandî 24 saetan li deştê li cirê jor da xezala xwe kir nava êlê nizanim xezala min ketî kîja malê çûm serî êlê ye hat binya êlê ey bala xwe berdê devçî lê dixin devê ye zurneçî lê dixin zurnê ye şirpin ketî kozê ye keçikê ketê secengî govendê Terestê terest bavê kava navkera xwe rast hezîne dil kuçkey xortî xelkê biva diqedîne dilî min divê loy. Tere berderê pîrê divê bozdan bişîn tevlê Ehmedê min ê delalî divê cê bozdan tune bişîn tevlê. Divê tu min re divê derkenim çiyakî şengalî nê cêrê min bala xwe berday sîrsey xezal diçerin devê bistikeye navda xezalekî ra û peyê. Penc ku dayê erdê ye min xezala xwe 24 saetan gerran kir nava êlê. Nizanim xezala min ketî kîja malê ye çûm serî êlê hatim binya êlê. Min ê bala min ê bala xwe berdey min got lê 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 daka pî tu min ra bide salik û silqê wê qîzê ye got qîza îbê ye torna bûbê ye done pervê çaxê 1700 mêrê demir paşayê milî dîn kir û berdayî çole navê mizê re duhê têlî eyşê. Heywax, heywax. Ehmedê min ê delalî çû serî êlê hat bîna êlê ew hermetik jor da elb girtiya ser kaniyê ser avê. Golê lê lê xwengê tu xwenga min a waxretê aqil çûye sevda nemay li şûnê derketim çiyakî şengalî nêçirê. Min ê bala xwe day sîvsey xezal di têrên devê bistike nav da xezalekî ra û pê. Cotê dewreşa mal li deştê ye cotê teriya mal li qurç û li curê. Ez orada ketim nava êlê min bala xwe berdayê. Alikî lê dixin defê, alikî lê dixin zurnê. Ez şirpin ketî kozê, ez kesikê ketiye ser çengîn kovên de terizê teriz bavê gava nav kela xwe dihejîne. Dil û gurçikê xortî xelkê dibive diqetîne tu min re bide salix û sulixê wê xîze û xîza kê. Bira ew qîza heyvê ye tona bûbê. Werin berin bixwin qevaltika serî seve ez te ra bidim salik û sulixê wê qîza û qîza ke de wê qîza îbê ye torna bûvê ye diha ne pêr vê çaxê 1700 mêrê demir paşayê milkî din gir û berdayê çole navê je re diwêne têlî eyşê. Eywax. Vay. Du deqa bisi. Melmê ve vedixîne. Çima heqê te çon e ma. Kamera te. Ke melmê te te. Hadi. Ez Evcerî ji Xirbê yanê Xirbê mezra Hemzanê. Navê mezra we Xirbê. Navê mezra me Xirbê. Tirkî jê re dûn çi? Tirkî dibêje Kütüklü köyü. Kütüklü köyü. He, Kütüklü köyü. Tirkî Kütüklü köyü. Kurmancî Xirbê. Erê serçava. Erê. Hûn çend mal in, çi kesî ne, hûn çi dikin vera? Em şadî ne. Em şadî ne, em nesla Selahaddînê Eyyûbî ne. Anka giş kirine, giş çûne ketine Îstenbulê metropolan. Em mane li vira, em pê şeş mal mane. Em mane li ber vî girî. Erê, ale em war bi vî qeydeyê derbas dibe. Hûn jê hez dikin, jê memnûn in gundê xwe. Wole em jê memnûn çi ne? Em heft meha di binê berfê de dimînin. Ferme, çetin e. Heft meha di binê berfê de dimînin, ne riya me, ne tişkî me. Em wer du çewal ar tînin, em heta barê pê îdare dikin. Jiyanê zivistanê çer derbas dikin? Wele jiyan tîpî ye û firtone û berf pir e û mêtrok du mêtro berf vira dibare. Riya me qapalî dimîne. Erê a yanê mehekî de çi rûy da bîzran da wer carê vedikir ew ê. A em terih Hemzan ji peyatî ji werê tênê vira. Erebe jî tune zivistan. Erebe tune. Erebe zivistanê tune. A bi pişta heywanan em tişt miştî xwe tînê vira tînê terih. Can çer bi wî zametê dikişin çer hetan ka we bar nekiriye çer neçûye. Ê bar kir qe kes ma kanî. Kes nemane. Ma pêşeş em jî arsiz e. Pênce malê me. Em jî arsiz in nar e. Pênce malê me wey di Îstanbulê de, Bursayê de. Pir çûne. E, İstanbulê, Bursayê. Yani neçûyîna we ser hezkirinê yan? Neçûyîna me em ji bira hinkî kevra hez dikin lê em nar. Em jî ji bira hez dikin. Em dê bira xeraw nebe, ji qekî re nemînê. Ara te û cîranê te çerî? Wele ara me û cîranê me ana xweş in. Tişkî meriv bêje tune şikur derbas dibe. A heyata me jî bi vê qeydê derbas dibe û ulaşima me dûr e û Ji merkezan, ji şehran. Em çi dan û îca vê dera jî ya şantiya me li vira de derbas bûye û doxal me ber nade em herin. Destê jê nabe. He destê me jê nabe û yanî heyata vira hekî zehmet e. Pênc şeş mehan berf dibare, berf li erdê ye û rê jî pirê caran ver nakin û laşimên wan zor in. Berfa me jî hela bikişîne aha berfa. Aha berfê bikişîne bavê xalê xwe. Aha berfê aha bide berfê. Ana tiştekî em li vira dane sikrandinê çi ne? Tiştê em li vira dane sikrandinê yaşatin yaşantiya me tê de derbas biye. A doğal ciyê yanî erd me ber nade yanî pêş de e rast e ji wê dawê de yoksa yanî bütün her tiştê wî zehmet e sixintî ne zor in yanî şertê wî pir zor in. Ana însanekî mesela ji derva de ji cîkî merkezkî de şeherkî de were vê dere gerçekten Yanî zehmet e li vê dera yanî şev du şeva jî nas kine. Boy wî pir zor e. Rastî hatina ereba me bîye bir zahmet bûye. Îja havîna wî pir xweş e. Erne, wî gavê pir xweş e. Havîna wî pir xweş e. Mehekî bahar. Wela çar pênc mehan xweş e. Sê mehe jî havîn. Ana tiştekî me zate li vira dide sikrandin ew sê mehe zate ew muda me ew sê mehanan in li vê dera didin. Îja nav malbatê we de zar û mar û ji diskin yan giçûnê? Giçûnê çûnê. Zar û çin. Noro giçûnê. Yo bi xwedê kes ana Tenê Nana bav û dê mane. Nanê kulfetê ki hene. Yani yekî wî hey yê tornekî vanê hey. Wek di tune. Kulfet tune. Kulfetê virnî tune. Zate tune yê virnî. Yê virnî jî îsal xelas bûn. Allah Allah. Ara we û melimê ya çerê? Melimê me Xwedê ardim çî be. Melimê me jê xweş e Xwedê û pêxamber jê xweş be. Melimê me xerîb nene eqrebatê cînarê. Cînarê me yê. Cînarê me yê. Nasê. Nasê xerîb nene. Melimê me zarê me dide xwendinê û. Ji em carê jê re bê tişt. Me bin dinya de dine tanîtmişkirinê û mesela me. Dinya merdûne û mesela însan mesela camêrê mîna we ser çavan raxistine. Xwedê kêmasiyê nede mesela. Ew jî tiştê baş e, tiştê rind e yanî. Ew jî dixwaze me van durimê me van tiştê me dixwaze mesela hekî me bi dinya yanî vê durima me halê me bide zane zanebûyînê bide naskirinê. Îja hûn qe cematê xwe de çîrokan, kelaman, şênayiyan dibêjin yan? Na îna bikî ew yekaş me nayê. Na ew daçûyê. Ava mîratê van te dike amana çi ne ji wan re Baba telefona meşgul dibe. Em bi van sehlan qise dikin, a van sehlana çi ne ya van sehlana? A van sehlana ke ku em bira baş te re kilama bibêjê. Ya berê gundê we çer bû? Berê gundê me 12 mal bû, 9000 pez me yek carê firot. Ava gunda. Avî gundî ava gunda tam 9000 pez me yek carê firot. Ser çi bû firot? Ya işte Ew nêwij, ew nêwij. Tişkî bû me firot. Belê îca ez vera bipirsim we jiyana xwe vî gunda derbas kir, we ömrê xwe qedan, we însan şandin şehîran, şandin metropolan, we rexmê kir. Çi we çi dinyayî fam kir? Hêj bişî. Gav ew gav e, saet ew saet e, sanî ew sanî ye. Qet tişkî me fehm nekiriye ji dinyayê. Na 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 qewra bavê te qet tişkî me ji dinyayê fehm nekiriye. Erê tu înan bikî. Mewlûd ji dinyayê çi hez kê? Dinya hezkirina dinyayê Pir e meriv Xwedayê xwe yek bizanibe, pêxamberê xwe heq bizanibe. Meriv dinyayê ji Xwedayê xwe hez bike, ji Xwedayê xwe hez dike. Meriv ji limêja xwe hez dike, ji taeta xwe hez dike, meriv ji başkurê Xwedayê xwe bibe, meriv ji pêxamberê xwe hez dike, ew welê bim çi da? Îsan da dinyayê din re hezkirin bibe. Dinyayê din re hezkirin tune. Na wele dinyayê din re hezkirin tune. Tu ji kê hez bikî? Tu çer bikî? Werne. O. Emrê xwe çend derbas kir bi hev re? Wele emir pir xweş derbas bû, nehe zorî me hene. Maşallah. Erê. Ben her mehe jî vira nino. Na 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 yek tenê li cem min e. Yek tenê. Yek tenê li cem min e. Yek li Erzurmê, yek li Îstenbolê, efendim min xwe re bêm, yek li Fransayê. Te şandiye her derî. Bela bûne. Kîjan bi xêr e Xwedê wî bike. Amîn. Xwedê selametî bide giştikan înşellah. Erê bide cin û meta Muhammed misilmana bide wan jî. Em wan hemiyan silav kin. Aleykümî selam. O lawikî min jî wayê çûye Swêrekê. Pîs bigî. Kavir girtiye. Wayê te rê da Xwedê şixula bisilmana rast bîne ya wî rast bîne. A çavê wî radmîsim ana tere têlafûna wî. Efendimê xwe re bibêjim. Bira kaviran saxlem bîne bira. Ek nayne bira kavira dibe Îstanbulê. Dibe qurbana. Dibe qurbana boraqa difiroşe. Belê. Ê wele wer da wekî din kederikî tune. Em pir spas dikin. Xwedê ji te razî bê. Xêr hatine ser çava hatine. Înşallah. Ser çava Selametî. Hûn sax bin. Allah razı olsun. Em teşekkür dikin ji vê hevka we re. Ew ê dervayê tu şehîse bênî. Yo gotina me çi ye? Selama xwe ji wan re dibînin. Xwedê selametiyê bide cûmê meta Mihemed bide bisilmana bide wan jî. Em selama xwe ji qewmê xwe giştî re dibêjin. Ser çavan, ser çavan. O wan xêr hatinin ser çavan re. Ser çavan neyîş. Ey wele. Oo! Lala ew bata demeşkî bida wan. Demeşkî. Ewel ku yarî damegek yek zerre yek isyayeget qismet bi xêrê emr camege di deftera hidayet. Qismet bi xêrê emr camê di deftera hidayet. Huzn û can û cana nadin bi te tu beyana herçî nebî bidayet esla neyê niyayet esla neyê niyayet. Feyza ulûmê. Hikmet cama sedege fa ku kew giriya dît bi mishef û gubayet dît bi mishef û bayet Arif heta neynoşê me ji destê meyfiroşê peyda nekir wilayet peyda nekir wilayet. Vay hawar hawar dest te sax be dengê te Xelas. sax be tu sax bî. Maşallah. Min xweş got ya melê kevirê xwe. Me ew qasîde nebû. Dengê wî xweş e wekî dî. Mesela her Ala dengê piskine tu dû deng xweş e tu hema pêşiyê lê dikî. Na na xere apê nû xweş. Kalo bikişîne kalo bikişîne qe ber mede. Heta terî ber erebê kalo bikişîne. Riyê me tune riyê me bira riyê me çêbe ha. Riyê me devlet çê nake. Ha, we neame. Aynı wisa ye xalo. Lê riyê me devlet çê nake em wer heqaretên dane em perîşan li vî kevirî da. Amca. Ha qurban. Gotin kî te ey? Ser çavan Xwedê şixula we rast bîne, Xwedê Teala ardimçiyê emrê we be, we bimîne di xêr û xweşiyê de. Lê lê bêrîvanê kubar Eywax kubar kubar xwe ba meke gundo Lê lê xwe ba neke. Lê lê bejna berî wana em çemê dara bîne de Bejna bêrîvanê Bejna bêrîvanê alikî cigera min xiraw kiriye. Xiraw neke gundo ey de hu hu li bejna bêrîvanê. Dayım sağ ol. Xweş be. Em pir memnûn bûn. Dayım spas dikim. Gotin ki wey dawî hey. Xwastin ki wey. Nasar ki wey. Min te spas dikim. Dil dil xweş bûn hatin. Em jî pir memnûn bûn. Xalî jî razî be. Hûn her hebin inşallah. Baş ser sera ser çav hetan destê me were em merin inşallah. Kanê bi goranê radyo ve bi goranê ew en azından belki İnşallah. destek ve yardım versin ya. Kekê Bayram. Bijî. Va navê te bixêr Bayram. Navê min Bayram. Şeşne. Kekê Bayram va mesele şehîdê gundê we çi ne? Çîroka wî çi ye? Kekê çîroka şehîdê gundê me di wê dönema Şêx Seîd de. Erê. Di 1925ê de di wê tarîxê de û dîroka wî Awan mexberê wê dera we dine. Ewê qarşî. Awan wê dera dine, awan çê kirine wê mexberana. Ew mexberana ji vî gundî nenen. Yani ji başka gundan da. Mesela la vê dera avra qarşû, avra heya. Erê. Avra navê berfê, te belkî we diyê. Erê. La navê berfê, la wê derê lod hewine berê. Lodê gê. Allah Allah, ta wî jorî. He, lodê gê la wê derê hebûne. La wê derê ew giha jî ji sînorê me û Qerqe Bazarê li wê derê mêrgeke ew mêrga çinîne anîne. Ew mêrga çinîne anîne li wê derê kirine lod. Îja lod li wê derê zivistanê gihayê wî anîne li vira dane heywan pê heywan xwedî kirine. Îja ji li wê derê bi tawugan anîne. Îja zivistan bîye wê çaxê qasî pênc şeş hew hevalê Seîd wê dinemê wê tarîxê de tabî min wê çaxê xwe negiyandê min nediye. Qasî yanî ji mezina pêş de pê hesiya min. Li wê derê û tabî wê çayê mît hebûne, mîtê dewletê hebûne wê çaxê mesela îxbar kirine, şikat kirine eskeriya hatiye. Wê çayê ew ji di vira gund bûne li gund. Hatine vira îhtiyaciya wan no monê wan mesela xwarin vexwarina xwe birine birine di lodê de bixwin eskeriyayê re kûçik hebûne. Kûçik li vê dera wisa berdane kûçik ketine rêça wan dîrek birine nav lodan. Birine nav lodan wê çaxê vana ji ketine rêça kûçikan çûne li wê derê de çatişme çêbiye. Lihevxistin çêbiye. Wê çax lihevxistin dorê de çêbiye û tabii ki li wê derê vana qarşı qarşı berdane hev li wê derê va du hew heval evan hevalê wê dera li wê derê birîndar dikevin tên kuştin na dimirin şehîd dikevin. Û ew ê dina jî tabii ki xwe xilas dikin. Ev ê şehîd jî têne vê dera tabii ki qasî em pê hesiyane Durumê me sekiriye ji pêş de ji însana mezin e. Tabii ki me wê tarîqê de em wê çaxê tune bûne. Li wê dera duê serê wan jê dikin. E jê dikin. Îja wê qeyde dê li tere wê çaxê di wê dunemê de di wê tarîqê de da milet gundîtî tovdin radîn her duyan li vê dera heltînin. E heltînin. A paşê dû re xerîb bûne ji kesî naşnekin. Na ji vî gundî nine. Gundê başqa gundê alê Qarlovê ne. Kardeşê ne. A li vira wê çaxê heltîne. Paşê du sal e sê sal e vana pê hesan ew her du însanê wan li vê dera şehîd ketine di wê dinemê wê tarixê. Erqebayê wan hatin li vê dera mexbelê wan çêkirin. Ew şehîdê hevalê Şêx Seîd in. E hevalê Şêx Seîd in. Dinema wê çaxê. E rast e. Xwedê rehmê lê ke. E Xwedê ji te razî be, Xwedê kimize. Ser çavên. Ya kirazê. Xweş e kiraz. Em didizin didizin. Em didizin? Ê wele em weh didizin. Xeber nade wera. Em didizin têrê zan tor. Ew miskê dikeve xe em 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 weh dixwin û em xwe kev zikin û wekî xwe ke pêşa xwe xwe. Êjar xwediyê wan wera xeber nade? Nare em didizin weh keve bostan em weh tê xwe. We nabîne ha? We nabîne? Na, bacanê ya pêm bûne ya jî derkeve devre her rija xwe rêkime bûne. Tamam. Ez kam êvar we bi dizî derkevim. Tamam. Me diziyan dik ji min re bişîne jî qezayê me. Ê tamam. Tamam. Gundê xwe hez dikin? Navê gundê ye çi ye? Gewra Kur. Navê gundê ye çima Kevrê Kur? Kevre Kevre lom. Hala pir kevre. Ter mektebê. Gıte. Hîna piştê. Arave û merdimê ye çend. Hoca xwe hez dike? Na. Rast bênî. Rast. Qey oxirî de kilaman bênî? Qey? Qey? Qey navê küçük kurba, küçük kurba wî jî navê nî? Çima? Mera kilam kî bêne her mera kilam kî zê. He? Qey? Qey kilamê govendê nizan? Allah Allah. Xeyek nizane? Ha. Ha.